Belê, ji we re behsa dîportkirin yan jî dersînorkirina koçberên Sûrî, penaberên Sûrî tînin ser ekranê. Grafîk me hazir kiriye. Di vê grafîkê de hûn ê rewşa wan bêhtir bizanibin ka çend kes ji kîjan welatên cîranên Sûrî hatine dîportkirin, hatine derxistin. Bi giştî em ê behsa wan penaber û koçberan bikin. Li gorî nûtirîn amarên Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan ya Neteweyên Yekbûyî, 3 milyon û 622,486 penaberên Sûrî li Tirkiyê hene. Yanî hejmara herî zêde ya penaberên Sûriyê ku ji Sûriyê koçber bûne li Tirkiyê bicî bûne ev jî ew qas e. UN dibêje, UNHCR dibêje yanî Komîseriya Bilind ya Koçberan ya Penaberan ya Neteweyên Yekbûyî. 525,081 koçber li ku dimînin? Li Libnanê dimînin. Libnan jî cîranê Sûriyê ye. Em behsa welatên cîranên Sûriyê dikin. Ya hejmara din ya herî zêde piştî Tirkiyê ku der e? Urdun e. Li Urdunê 676,621 koçberên Sûrî li Urdunê dimînin. Piştre Iraq tê. Iraq dibêjim hûn Başûrê Kurdistanê fêm bikin. Yanî bi fermî li gora Neteweyên Yekbûyî li Iraqê ne. Lê ew ne li Iraqê ne. Li ku derê ne? Li vê derê ne. Li Başûrê Kurdistanê ne. Hejmara herî zêde li vir in yên kî ne? Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê ne. Hejmara wan çiqas e? Gelek kes meraq dikin. Çiqas Kurdên Rojava li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin? Me ji we re hejmara herî dawî derxistiye. Çiqas e? 262412 xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ne ku li vê derê li Başûrê Kurdistanê dimînin. Di nava van de kesên ku rewşa wan baş in xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ne. Ew jî li vir in. Yanî li Tirkiyê rewşa wan xerab e, li Lubnanê xerab e, li Urdunê xerab e. Li vê derê rewşa xelkê me baş e. Mucamele nakim, rastî ev e. Tirkiye ragihand ku heta niha yan jî heta dawiya sala 2022 yan heta îsal ew ê 100,000 şuqeyan ji bo penaberên Sûriyê li nava xaka Sûriyê wê ava bikin. Êdî wê dest bi proseyeke berfireh a vegerandina bi sedhezaran penaberên Sûriyê bikin ku li Tirkiyê dimînin. Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan a Neteweyên Yekbûyî dibêje, ji destpêka sala 2022 yan ji destpêka vê salê ve 15,149 Penaberên Sûrî, koçberên Sûrî ji Tirkiyê ji bo Sûrî hatine vegerandin. Di navbera Şibat û Tebaxa 2022 de yanî di navbera meha didiyan û meha heştan de bi bi rêje bi riya ji ku derê ve çawa vegerîne bi çi rê vegeriyene bi deriyê sînorî yê Babilhewa derketine hejmara kesên ku di deriyê sînorî Babilhewa re vegeriyane 11645 hezar koçberên Sûrî ne. Deriyekî din jî heye koçber di wî derî re hatine vegerandin ew jî deriyê Bab es-Selamê ye. Di deriyê Bab es-Selamê re jî 8404 kes hatine vegerandin. Piraniya wan Tirkiye dibêje bi dilê xwe vegeriyane. Neteweyên Yekbûyî dibêje hejmarek ji van kesên ku ji Tirkiye hatine vegerandin yanî hatine vegerandin ne bi dilê xwe vegeriyane bi zorê vegeriyane. Ev jî bûye problemek navbera Tirkiye û Neteweyên Yekbûyî de. Neteweyên Yekbûyî dibêje tu mafên koçberan dixwî yanî tu mafên wan binpê dikî tu koçberan bi zorê vedigerînî Sûriyê. Tirkiye jî dibêje na min kes bi zorê venegerandiye bi dilê xwe vedigerin. Werim ser Libnanê. Libnanê proseya vegerandina penaberên Sûriyê dest pê kiriye heta niha jî berdewam e. Cara dawiyê 750 penaberên Sûriyê roja çarşema derbasbûyî hatine vegerandin. Ji ku derê hatine vegerandin? Ji Ersal hatine vegerandin. Kampeke mezin ya koçberan li Ersal hebû li Libnanê ji wê derê hatine vegerandin. Heta niha Çiqas kes vegeriyane ji Lubnanê? 400,000 kesên Sûrî, penaberên Sûrî ji Lubnanê ji bo Sûrî hatiye hatine vegerandin. UN dibêje, Neteweyên Yekbûyî dibêje, di 12 salên şerê Sûriyê de ku nüfusa Sûriyê berî krîz dest pê bike 23 milyon bûn. Niha bêhtirî 13 milyon kes li wî welatî pêwîstiya wan Bi çi heye? Bi alîkariyên mirovî yên lezgîn heye. Yanî şerê 12 salan yê Sûriyê wiha kiriye ku xelk êdî xwarina pêwîst, vexwarina pêwîst bi dest xelkê Sûriyê nekeve. Ji ber vê yekê UN dibêje 13 milyon welatiyên Sûriyê alîkariya wan yan jî pêwîstiya wan bi alîkariyên. Mirovî heye. Ev bû tabloya ku îro me ji we re amade kir. Êdî hûn zanin niha çiqas koçber li kîjan derê mane û çend kes vegeriyane Sûriyê. Berdewam dikin? Baş.